Doktor, îro wek em zanin ku gef li hin bajar û bajarokan li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li deverên di bin destê PYD'ê de têne xwarin. Wekû Kobanê, Minbicê, Til Rifatê, Eyn Îsayê, Til Temrê. Yanî heta roja weke îro tu rêkeftinek yan jî têgihiştinek navbera Amerîka, Rûsya û Tirkiyê derbarê çarenivîsa van bajar û bajarokan de hatiye îmzekirin yan na? Êvar baş te û hemû guhdaran re. Bi rastî yanî wek rêkeftineke fermî di navbera wana de çê bibe ji xwe ji destpêka qeyrana Sûriyê de ev rêkeftin nehatiye sazkirin ya nehatiye îmzekirin lê em tim û tim dizanin weke hemahengiyekê di navbera wana de hebû ji bo ku ti şer di navbera wana dernekevin. Di rojên îro de piştî ku Tirkiye va gefê hanê li me dixwin dixwazî derbasî em wek bêjin yanî perçe nû bibin ji coğrafya Sûrî di heceta yanî parastina ewlehiya wan ay netewî weke ew dibêjin yanî ev ya jî îro yanî me tê xuyanîkirina weke bi rengekî cidî yanî Tirk li vêna ben ji vêna venakişin yanî wê tim û tim bimînin bi dû vê daxwaza xwe de hetanî gê bi cî bînin û ev jî weke li ser qonaxa hatibû avakirin yanî her qonaxekê devereke dikirin min kontrola xwe de Di vê heceta hanê û destwerdaneke wan a yekser di hundirê Sûriyê de bû. Di deverên Kurdî de bij û deverên Erebî de bij. Yanî çi di Idlê de bê, di Efrînê be, hetanî Cerablêsê hetanî serê kanî îro dîsa yanî ev hatiye dubarekirin û em lê dinerin yanî wê Tirkî bi rastî yanî ev vaya xwe daye jî û bi cediyet li ber disekine gê derbasî ebin dû bibe yanî Ji ber ewaya dibêje hetanî roja îro hebûna PYD'ê li ser sînorê me ya hebûna QSD'ê ewaya û metirsîneke li ser sînorê me çê dike û li ser rewşa Yani Amerîka wê rê bide Tirkiye êrîşeke din li Sûriyê yan jî Rojavayê Kurdistanê encam bide. Yani berjewendiyê di navberan Amerîka û Tirka de mestir in ji wan nakokiyê hanê gana em dûre tînin ser ziman. Yani di gelek devera tê gotin wê Amerîka yani piştgiriya vê êrîşa hanê neke û wê vîto deyne ser nehêle derbas be ya wê Rûs jî wana di rûyê wêna dibise kirin. Lê wek yani dîrokê tê xuyanî kirin û ji me re ji xweş diyar e ev cara Siyayî cara çarayê ge Amerîka çavê xwe jê digire û wana êrîş dikin. Anaka di rojên îro bi xwe de yanî gundê Derdara û Tilcuma wana û gundewarên Tiltemrê wan Îsa tên bombebaran kirin yanî û Amerîkî dey nakin hetanî rojî li vê dekê dey nakin. Aliyê Efrînê wan deraya li ser aliyê Idlibê gelek şer çêdibin yani ew gundewarên anaka di hêla me de yani Tirkiye êrîşekê dibi ser wana êrîşekê tank û topa û kesek ava durê wê nade nesekinî ji ber wilo jî îro em dibêjin yani wextê gava gi dawîkê gi Tirk bêjin em ê derbas bin û em ê berjewendiyê xwe pêk bînin û em ê vê metirsînê ser sînorê xwe hilînin wî çaxê Amerîka nikare vîto deyne ser derbasbûna wana çi qend yani Amerîka bêjin qaxet Helwêsta Rûsya wê çi be? Niha Rûsya çi ji Qesedê dixwaze? Çi ji rêveberiya PYD'ê dixwaze niha, di vê dema niha de? Yani bine helwesta Rûsa çi ye di vê deke? Rûs dixwazin yani li vê deke aramiyeke hebe ji ber tiştê ku Rûsa dixwest bi rastî ewana gihiştinê de yani dixwestin weke yani qayda ku ana hebe Tartusê li Himêmînê birin aliyê fosfata Humsê wana birin Ana ka jî çavê xwe berdane petrola Rojhilatê Feratê dixwazin aramiyeke bigihin bin ewana destê xwe deynin ser van zeviyên petrolê. Yanî bêhtir ewana çavê xwe berdin berjewendiyê aborî di vê dekê de. Ji ber wilo jî yanî Rûs naxwazin şereke li vê dekê derkeve di navbera Tirka û Qesedê de ya li vê dekê yanî wek dibêjê rewş xera bibe ji bo ewana karibin bêhtir jî xwe di vê dekê de asê bikin. Em tev dizanin jî balfirxana Qamişlî îro bûye ji wana re qaîdeke gelekî mezin hetanî balfirên xwe yên nû anîne danîne vê dekê. Lê wextê gava ke dîsa em dibêjin ku şereke bibe di vê dekê de û Tirk êrîş bikin, ji xwe Rûs dîsa jî nikarin yanî ew êna vê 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 êrîşê hanê baykot bikin ji ber dîsa em dibêjin qaxetin gelekî gireng di destê Tirkiyê de ne ke pê feşareke Rûsa bike. Rûs Rûs nikarin têkevin şerekî Tirka de ji ber Tirkiye dewletek di NATO de yani wextê şereke yekser di navbera wana de Ew kaxizên ku destê Tirkiye de çi ne? Yani yani min li ser li ser axa Sûriye gelek milîsên hene bin kontrola Tirka de nikarin ewana yani gelek xerabiya bikin li aliyê Qaîde Hmêmîm û gelek tişta dijî Rûsa bikin. Yani bên rewşa. Rûsya di hundirê Sûriyê de gelekî xerab û têke Baş e Doktor Ferîd, çi bijarde li pêşiya Qesedê û YPG'ê hene? Yanî beriya çend rojan Nûrî Mehmûd Berdevkê bi navê YPG'ê ragihand ku got ku ew ê stratejiyeke nû şerê Tirkiyê bikin. Pirs di vir de ew e gelo karîn û şiyana YPG'ê heye ku li hember Tirkiyê raweste? Doktor Ferîd? Belê. Hevkarê me dibêjin hêl hatiye birîn. Carek din em ê hewl bidin peywendiyê girê bidin. Belê, Doktor Ferîd carek din tu bi xêr hatî. Pirsa min ew bû, çi bijarde li pêşiya Qesedê û YPG'ê hene? Beriya demekê Nûrî Mehmûd ragihand ku ew ê bi stratejiyeke nû şerê Tirkiyê bikin. Gelo ew stratejiya nû ya ku berdevkê YPG'ê behs dike çi ye? Pirseke din, karîn û şiyana YPG'ê û Qesedê heye ku li hember Tirkiyê raweste? Xwe yanî wextê gava ev şerê hanê nebe şerê rû li rû yanî bê wek şerê gaw dibêjin yanî şerê gerîla be ya şerê îsabata be yanî ev aya dihêlek Tirkiye biwere di vî şerê hanê de li ser axa Sûriyê lê hetanî anaka ew şerê hanê bi kar nehatî yanî bes çawa lê neranaka dibêjin em ê rûyê vî şerê hanê biguherin yanî wek anaka serê kaniyê de çêbû Rû li rû bû û bêhtir yanî ma Tirkî dewleteke di NATO de ye û cêşa çarayê dinyayê de yanî yê bi xurtbûna xwe di NATO de. Ve ev ya çi qendî em bêjin em karin yanî vê êrîşa hanê di rûyê wêna de bisekinin ya em wêna red bikin ev ya jî ji xwe dimîne tiştekî ser ragihandinê ji bo ge moralên milet bên bilind kirin. Lê heqîqeten yanî bi rastî wextê gava ge rû wana da bêjin qapanî bûn ji xwe Tirkî Ke yanî ne ne bes enû qesedê nikare di rûyê wêna bisekine yanî dewleta Sûrî bi xwe nikare di rûyê wêna bisekine wêna ji karin bî bîra xwe di 1999 de wextê gava ge ew pirsgirêka ji bo yanî berêz Ocalan çêbû Tirkiye çawa tangê xwe kişandî ser sînor û Sûriye yanî yanî ma ma mecbûr ma neçare yanî ge da daxwazên Tirka bi cî bîne. Fe dewlet nikarin di rûyê wêna bisekinin lê em dibêjin yanî divê devera hanê yanî enaka qesedê Pişta xwe xurt dike piştî gê bi ser ragihandin hat xuyanêkirin helwesta Amerîka helwesta Rûsa eno em ê derîkî vekin ji bo guftûgoyê bi rejîmê re yanê gê em bi rejîmê bigên rêkeftinekê û ala rejîmê bê bilindkirin li devera me wî şahê Tirk êrîşî dewletekê di nake yanî lê evaya jî êm di nerîna min de yanî hetanê anaka ewa jî nemsoger e Yani heta rejîm jî veger vê dike wextê gava ge Tirk bixwazin derbas bûn ez dibêjim yanî Tirk kare derbas bû kare şerekî nû li dar xin. Belê. Dawîn pirsyar Doktor Ferîd, çi baş e were kirin heta ku sînaryoyên Efrîn û Serêkaniyê li bajar û bajarokên din dubare nebin? Ji xwe mana a yekem ke tim em li ser dixebitin yani wextê gava yekrêziyeke Kurda hebe yani helwesteke Kurdî yekbûyê hebe û Kurd karibin li ser hevdû bin û nûnertiyeke ji wana re bê kirin û ew nûnerên wana yanî bi karên diplomasî siyasî re bin navdewletî bin ya xwecihî bin di devera me de bin û bêhtir gem karibin bigihên rêkeftineke siyasî bi Tirka bi xwe re yanî em Tirka yanî Tirka bigihînin wê qenaeta wê baweriya manê Em ti metirsînê li ser yanê rewşa wana ya ewlehî çênakin û ma ev sînorê hanê bimîne sînorekî aram ti destwerdaneke di hundirê Tirkiyeyê di nabe yani. Ev hicetê ku Tirkiye di ber wê wextê gava em karibin bona bigihên vê rêkeftina siyasî diplomasî bêhtir em ê karibin yanî vî şerê hanê rawestînin yanî ev şeraya dernekeve holê di navbera me û wan de. Di hundir de yanî wekî ser asta xwecihî em karibin em û ev eşîrên Ereba ya ev xelkên kanekan bona re ne em karibin bigihên hemahengiyekê di dawîkê de em karibin va danûstandinê li Mosko çêdibin va danûstandinê li Cinêv çêdibin li Amerîka çêdibin em wana bêhtir gur bikin û xurtir bikin bi cet ser wana bixebitin yanî gim karibin bigihên çareserkirineke siyasî wî çax wê milet karibe di rewşeke aram de be. Lê mixabin yanî ge em bimînin di danûstandinê şer de yanî îro şer û sibê şer û kav şer şekin û şer dest pê kin eva ti çare jê re nayê dîtin û tim û tim em ê bimînin di vê metirsîna hanê de. Gelek spas ji bo doktor û akademînasê Kurd Ferîd Sadûn gelek spas ji bo beşdarbûna te.